Baş xwendekarên hêja hûn çawa ne hûn baş in? Waneya me ya pêncan e îro ji beşê dudiyan. Em ê ana nas bikin waneya me li ser çi ye? Waneya me li ser nameya Hêlînê. Hêlînê nameyek nivîsandiye ji hevala xwe re. Belê em nameyê ji kê re dinivîsînin yan ji xizmê xwe re yan ji merivê xwe re yan jî heval û dostê me re. Dema ku tu nameyekê dinivîsînî Te her tiştê bîranînên te û bûyerên te çê dibin, tu di wê nameyê de dinivîsînî. Çi çi bîranînên te û wê bi hev re hebin, tu di wê nameyê de dinivîsînî û tu di dawiyê de navê xwe datînî. Paşê name çawa em bêjin tê nivîsandin? Nameya me dema ku em dinivîsînin, em weke em bêjin Hevalê min hevalê min Ahmed. Tamam. Te ve nivîsand. Ev xêzin xêzên lênûsê ne. Tamam. Çi bûyerên bi te re çêbûne, çi bûyerên bi te û Ahmed re derbas bûwe, Tu dinivîsînî, Ehmed min gelekî bêriya te kiriye, ez bi hêvî me demeke nû yan jî demeke nêz de ez te bibînim. Gelek bûyerên me bi hev re derbas bûne, gelek bîranînên me hene, me bi gogan piyan cara dilîst û me carna jî bi çavgirtinê dilîst. Te ev hemû nivîsandine, te bûyerên xwe yên çêbûnî, bîranînên xwe te hemû di vir de nivîsandin, temam. Te ev xiste ya rêza yekê. Tamam. Piştre te nameya xwe nivîsand, çi tiştê bi te re çêbûwa te nivîsand tê de. Dûvre tu tê navê xwe dinivîsînî. Ev name ji kê hatiye? Wê Ehmed bê ev name ji kê hatiye? Heger tu navê xwe navê xwe nenivîsênî, Ehmed nizanî ev name ji kê hatiye. Tamam. Navê min weke ez bêjim Dilyar. Dilya. Tê binivîsênê hevalê te hevalê te Dilyar. Tamam. Kê jê re nivîsandiye? Hevalê wî Dilyar jê re nivîsandiye. Dema ku nameyê bixwîne çi bîranînên bi we re derbas bûwe nivîsandiye. Temam. Wela gelek bîranîn me re derbas bûn. Carna heger wê bê bîra te me bi goga piyan dilîst, carna jî me bi çavgirtinê dilîst. Em gelekî diçûne cem hevdû dihatin. Dayika min silavên xwe yî germ re dişînê, ez bi hêvî me bi demeke nêz te bibînim. Nameya me ev e, kurt û kurtasî. Temam. Dema te nameya xwe piştî nivîsand, tu çi dikê? Tu navê xwe di dawiyê de dinivîsînî. Dema ku tu navê xwe dinivîsînî, ev xortê yê ku te name jê re şandiye, te nas dike. Bi riya çi? Bi riya navê te. Pêwîst e em her dem dema ku em nameyekê binivîsînin, em bêjin hevalê min Ehmed yan jî birayê min Mihemed yan jî merivê min Dilyar, mamosteyê min Cîhan temam. Tu dinivîsînî ev destpêkê tu dinivîsînî. Paşê tu dikevî mijara xwe. Tu mijarê de dinivîsînî çi bi we re çêbûwe, çi bîranî, dûvre tu navê xwe dinivîsînî. Hêlînê nameyek ji hevala xwe re nivîsandiye. Hevala wê li kî de ye? Li Elmanyayê ye. Li Elmanyayê hevala wê rûniştiye, Hêlîn nameyekê jê re dinivîsêne dibêje, Em bi hev re bixwînin. Pirtûkê vekin hûn ser û pela 73 û min guhdar bikin. Hêlîn dibêje, Hevala min a hêja Mîdya. Temam. Hevala min a hêja Mîdya. Me jî nivîsandiye hevala min, hevalê min Ehmed. Temam. Min gelekî bêriya te kiriye, ev bûye du sal ku tu dûrî min ketiye, ev du sal in ku hûn çûne Almanyayê. Ez gelek carnan li wêneyê me tamaşe dikim û wan kêliyên herî xweş bi bîr tînim. Her car ew lîstikên ku me bi wan dilîst li ber çavên min weke belgefîlmekî zindî dibin. Me gelek carnan bi goga piyan û bezê dilîst. Di bîra min de ye gava ez ketim û lingê min birîn bû, çawa te û hevalên min ez rakirim û gazî mamosteyê nobedar kirin û ez derman kirim. Me gelek caran bi hev re ew sirûdên xweş ên kurdî bi xeml û rewşe Ey Reqîb bi awaz dixwendin. Te alîkariya min di muzîk û wênesaziyê de dikir û min jî alîkariya te di bîrkariyê de dikir. Gelek caran ez û dayika xwe dabeşa hatina te ya malê dikin. Te bi şermî gazî dayika min dikir û digot, Metê Cîhan, ez û Hêlînê em biçin Gulîstanê. Dayika min her gav destûr dida û em diçûn Gulîstanê. Di dawiyê vê di dawiya vê nameyê de ez bi hêvî me ev hevaltî tevî vê dûrbûnê zindî bimîne û careke din hûn vegerin welat. Tamam. Hêlînê çi kiriye? Hêlîn dema nameya xwe dinivîsînê dibêje çi bûyer pê re derbas bûwe. Dibê min û te me gelek caran bi goga piyan dilîst. Heta ana tê bîra min dema ku ez ketime erdê û lingê min birîn bû. Te çi kir? Te û hevalên min ban mamosteyê nobedar, ew mamosteyê yê ku li qada dibistanê dimîne, we ban wî kir û we nigê min derman kir. Û gelek carinan ez û dayika xwe dabeşa mijara te dikin. Çawa? Dibê ez û dayika xwe em behsa te dikin, te tînine bîra xwe dibêjin. Digot tê bîra te dayê dema mîdya dihat mala me û digot me tê cîhan ez û Hêlînê em ji xwe re derkevin herne Gulîstanê. Me Metê Cihan her tim digot, Herin, temam. Hêlîn gelekî hij hevala xwe dike, mero hij kesekî neke, mero nikarê nameya ne jê re dişîne û ne wî tîne bîra xwe. Temam. Hêlînê gelek bûyerên xwe anîne ser ziman û di dûv re dibêje, Ez bi hêvî me, bi hêviya hatineke te ya zû me. Yanî dixwaze zû vegerê welat. Temam. Dûv re çi nivîsandiye hevalê te? Hevala te Hêlîn mêzêne bi xêza sor jî nivîsandiye. Hevala te Hêlîn. Tamam. Ana em mirovê herî zêde ku em pê re diaxivin yan jî pê re guftugoya xwe dikin kî ne? Yan hevalê me yan dê û bavê me ne ne. Herî zêde tu bi kê re diaxivî li dibistanê û li kolanan? Te bi hevalê xwe re diaxivî ne? Dema di navberê de tu bi kê re diaxivî? Navbera dibistanê de hevalên xwe yên xwendekar yên refê te be yan jî yên refê dî bin. Ne, tu bi vana re diaxivî. Pêwîst e em her tim bi kê re biaxivin? Bi hevalê xwe re. Dem, dema ku tu hej hevalekî xwe dikê, tu gelekî hejê dikê û tu dabeşa mijarên xwe yê her rojî pê re dikê ne? Me got, tu herî zêde li kolan yan jî li dibistanan bi herî zêde tu danûstendinê bi kê re dikî? Tu bi hevalê xwe re dikî ne? Dema got tu bi hevalê xwe re diaxivî, tu her tiştî ji bîr dikî. Hevalê qenc weke birayê mirovan e ne? Dibê divê danûstendin bi hevalên me re çawa be? Dema got tu bi hevalê xwe re diaxivî, Pêwîst e tu çawa pê re biaxivî? Tu bi eşkî pê re biştexilî yan tu bi nermî û bi rêzgirtin pê re biaxivî? Kîjan xweş e? Kîjan xweş e? Ya bi rêzgirtin û bi devliken xweş e ne? Dibê her dem pêwîst e di hevaltiyê de rêzgirtin hebê. Rêzgirtin tiştekî baş e. Hevaltî li ser çi bingehê ava dibe? Li ser rêzgirtinê û hezkirinê ne. Dema kesekî hez dikî, tu gelekî rêzgirtinê jê re digirî ji ber wê hezkirina te. Tamam. Ana em werin ji vê waneyê em nameyekê binivîsînin bi hev re nameyeke çawa? Min nivîsandiye hevalê min Ehmed tamam. Û hevalê te Dilyar. Ev dawiya wa nameyê ye, pêşiya wa nameyê. Pêwîst e tu jî li malê nameyekê binivîsînî yan ji birayên xwe, birayê xwe yî derve re yan ji hevalekî xwe re yan jî ji xizmekî xwe re. Temam. Pêwîst e tu jê re binivîsînî û nameyekê bişînî ser komêntên xwe. Ana em werin wateyên peyva şîrove bikin. Wateyê peyva dibên çi? Dibê bezîn, rev yan jî bazdan. Rev yan bazdan. Ev ya bezîn, ev ya bazda, ev ya reviya. Temam. Gazîkirin, bangkirin. Gazî min dikê, bane min dikê. Tamam. Destûr, rêdan. Tu destûrê dema ji mamosteyê xwe dixwazî yan jî ji hevalê xwe dixwazî tu dibê tu destûrê didê min ez biaxivim. Ji mamoste re rêdan, destûr tê wata rêdan. Temam. Xwendekarên hêja an em werin guftugoya xwe ya waneyê çareser bikin. Guftugoya me ya waneyê pirsa yekê dibêje, Çima Hêlînê bêriya mîdyayê kiribû? Me got ji ber bûye du sal dûrî hev ketine ne. Çend salên wan dûrî hev ketine? Du salên wan dûrî hev ketine. Tamam. Pirsa yekê ji ber ji ber ku bûye Du sal ew nedîtiye. Tamam. Belê xwendekar nêja ana werin pirsa dida dibêje wêne çi tînin bîra hêlînê? Me got wêne dema got hêlînê digot ez li wêneya dimîzî dimeyzênim kêliyên herî xweş tînim bîra xwe yanî weke fîlmekê temam. Pirsa dida kêliyên kêliyên herî xweş kêliyên herî xweş Tînin, tîne, bîra xwe. Em ê pirsa siya jî çareser bikin û pirsa 4 û 5 û 6 ji we re dimîne. Pirsa siya dibêje Wan herî zêde bi kîjan lîstikan dilîstin? Bi goga piyan dilîstin. Bi çi dilîstin? Bi goga piyan. Dema Hêlînê jê re got, go tê bîra te em gelek caran bi goga piyan me dilîst. Bi goga peyan dilîstin. Belê xwendekarên hêja, ana em werin hîndariya xwe çareser bikin. Hîndariya me pirsa yekê dibêje, em bersiva rast hilbijêrin. Bersiva rast ji vana hilbijêrin. Tamam. Dibê hevaltî divê li ser çi bingehî ava bibe? Hevaltî li ser çi bingehê ava bibe? Rastiyê a li ser bingeha rastiyê ava bibe. Ya bingeha sûdwergirtinê yan bingeha xizmet. Hevaltî, ma tu hevalekî ji xwe re çêdikî ji bo xizmeta xwe? Na. Hevaltî divê ser çi were avakirin? Li ser rastiyê. Dema rastî di hevaltiyê de tune be, ew hevaltî her tim binketiye. Tîpa B li vê derê ew jî dibêje di hevaltiyê de divê em Çi nîşan bidin? Xweşikbûnê yan rêzgirtinê yan xwedîtinê ev tê çareser bikê. Karê te yê malê ye. Pirsa di da dibê em valahiyên li jêr bi peyvên guncaw dagirin. Peyvên guncaw dagirin. Ev valahiyek li cem me heye pêwîst e em dagirin. Dibê divê em Werzîşê bikin. Divê em her sibeh her sibeh werzîşê bikin. Divê em her sibeh çi bikin? Werzîşê bikin. Valahiyên dijî hene pêwîst e tu wan dagirî. Tamam. Ana em werin rêzmana xwe. Belê xwendekarên hêja me got na em werin rêzmana xwe. Rêzmana me li ser navên xwerû û hevedudanî ye. Navên xwerû çi ye û hevedudanî çi ye? Em destpêkê navên xwerû bibin. Navên xwerû ji çi pêk tê? Ew wateyeke tenê didê. Wateyeke tenê dide. Temam ji wateyeke tenê pêk tê. Weke çi em bêjin? Em bên dar. Wateyeke tenê ye ne? Dar. Tu tiştekî tenê nîşan dikê. Tamam. Tu bêjî pênûs. Tiştekî tenê tu diyar dikê. Tamam. Du wate nehatine ber hev du çê nebûne. Tamam. Wateyeke tenê diyar dike. Navê xwerû. Pênasa wê çi ye dibêje? Ew navê ku ji hêmayeke tenê pêk tê. Hêmayeke tenê. Yanî wateyeke tenê. Em mînakên xwe binivîsînin weke çi? Me got mînaka me ya destpêkê dar, pênûs, lênûs, Tamam. Û her wekî din tê wan binivîsîne. Ti jî mînakan bide min. Navên hevedudanî çi ne? Navên hevedudanî. Ji du wateyan pêk tê. Du wate hatine cem hevdu bi we wateyek. Tamam. Du wate têne cem hevdu dibe wateyek. Navekî dide. Navên heveduyanî pênasa wê dibêje ew navên ku ji du hêmayan pêk tê. Ji du hêmayan hêmayan pêk tê. Tamam. Ji du hêmayên watedar pêk tê. Ji du hêmayên watedar pêk tê. Mînak weke çi? Em bêjin çav reş. Mêzêne. Çav wateyeke ne? Çav wateyekê dide. Reş. Rengê reş diyar dike. Tamam. Ev her du peyv, her du wate hatine ber hevdu. Çi diyar bû? Bû navek ne? Navê kesan hene çavreş. Tamam. Navê nivîskarê Kurd Cegerxwîn. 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 Tamam. Cegerxwîn. Ceger. Cegera mirov xwîn xwînê laş. Tamam. Ceger xwîn her du du watene ne. Hatine cem hevdu wateyekê saz dike. Tamam. Dibê ew navê ku ji du hêmayan watedar pêk tê. Ji du hêmayan ji du hêmayên watedar pêk tê. Ji du hêmayên watedar pêk tê. Mînak weke çi me got? Çav reş, cegerxwîn, çav şîn, tamam. Mînakeke dî em bêjin weke rojname. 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 Mêzêne. Rojname. Roj roja Xwedayê Yezdan tamam. Name tu nameyekê dinivîsînî ev hatine ber hevdu rojname yanî tê wata tiştekî tu dixwînê tamam. Rojname mînaka kedî weke dil şêr. Dil şêr. Em li vir binivîsînin dil şêr. Mêzêne ev peyv. Dil dil e, şêr şêr e. Tamam. Dilşêr bû çi? Navên kesan dilşêr hene. Tamam. Tê wata navên hevedudanî yanî ji du navan pêk tê, ji du tiştan pêk tê, ji du hêmayan pêk tê. Pênasa wê ew navên ku ji du hêmayên watedar pêk tê. Tamam. Me mînak li ser wê da, çavreş, Cegerxwîn, rojname, dilşêr. Mînakên te jî hebin, tu jî binivîsêne, em lêvegerekê jê re çêkin. Me got rêzimana me li ser navê xwerû û hevedudanî ye. Xwerû ew peyva sade ye. Sade ye, peyvek tenê ye. Temam. Navên xwerû, pênasa wê dibêje ew navên ku ji hêmayeke tenê pêk tê, ji hêmayeke tenê pêk tê. Mînak weke çi? Dar, pênûs, lênûs, pênûs hêmayeke tenê ye ne? Lê ema em tiştekî di navên hevedudanî çi guhertin tê de heye? Dibêje pênasa wê ew navên ku ji du hêmayên watedar pêk tê. Ji du hêmayên watedar pêk tê. Weke çi? Çav reş. Tamam. Çav reş. Tiştekî reş he. Çav û reş. Ev rengeke û çav tişteke. Tamam. Hatine cem hevdu çi çi ji me re saz dike? Navekî saz dike ne? Navek çêbû. Ceger xwîn. Cegera mirov xwîn dîsa ew xwîn e. Tamam. Hatine cem hev Peyvek saz kirin, navek saz kirin, tamam. Tê wata hevedudanî çi ye? Ji du peyvan pêk tê, ji du çi tiştan pêk tê, tamam. Weke çi? Me got çavreş û dilşêr. Bi vî awayî ez bi hêvî me hûn bigihêne rêzimana xwe, rêzimana me veya girîng e ji ber ku xwerû û hevedudanî tu herdu Rêzimana nas dikî û pênaseyên wan van e, ana ez tiştekî bidime we tabloyekê ji we re çêkim, hûn di vê tabloya xwe de li malê çareser bikin. Temam. Li vir navên xwerû yan jî peyvên xwerû peyvên Xwerû û peyvên hevedudanî. Tamam. Vê tabloyê ji min re her tabloyekê Sisiyan binivîsêne. Sê navê xwerû û sê navê hevedudanê. Tamam. Ev karê te yî malê ye. Bi vî awayî em digihêne dawiya waneya xwe hetanî waneyeke dî hûn bimîn di xêr û xweşiyê de.